Bajarek heye ku mirovahî bi tevî hilberînên çandinî û ajal li vê derê kedî bûne. Ev bajar Amîd, Amîda, Dîkranagerd, Diyarbekir ango Amed e. Amed mala hemû mirovahiyê ye. Ji Hûrî û Mîtaniyan bigire heta Aşûr û Aramiyan, ji Urartuyan bigire heta Med, Îskît, Pers, Makedon, Part, Tîgran û Romayiyan, ji Eyûbî û Merwaniyan bigire heta Akkoyniyan, şopên dîroka mirovahiyê li ser bircên Amedê nexşandî ne. Amed, her çiqas em bêjin piştî Çînê wek bircên xwe bajarê duyemîn tê xuyakirin jî Çîn tenê şêla xwenê ewlehî dîwarê wêna pir em bêjin dû dirêj bêyî ku xwedî dîrokek bi lê Amedê bircên Amedê xwedî dîrok e. Êye û meriv dikare di vir de behsa gelek taybetmendiyên wê yên dîrokî bike bi bircê wê bi xwe. Amed bajarek wisa ye ku yên tasek jê avê vexwarin dibin evîndarê bedewiya wê. Her wisa Amed bi zotekî agirê dil e ji dûrketiyê xwe re. 2012 de me konferansek Kaval Amedê kir, Kurdên me yên Xorasanê hatibûn. Gava me pêşwaziya wan kir li otogarê daketin û li wir giriyan çend nivîskarî hatibûn. Gotin me baş e ku me Amedê dît û êdî em bimirin jî ji bo me nexem. Yanî ev dide xuyakirin ku Amedê ji bo Kurda xwedî Roleke çawayê ji hêla wênên netewî û em bêjin wek paytexteke mezin di nav her çar perçeyên Kurdistanê de bi çi çavî tên lênerîn. Bajar wek nasname ne û her bajarek nasnama xwe hene. Amed bi vê bi van misyonê xwe bi rastî eger karîbaya ji bo rojên pêş hinekî wê hebûna xwe biparastaya yan jî bihiştana ku Amed wê dîroka xwe hebaya wê li dinyayê li gorî min yek bajarê sereke baya ku ji bo dîtinê jî ji bo turîzmê jî ji bo gelek hêlên dinî pêşketî yên Rojhilata Navîn. Kesek Helebê bibîne ez bawer im kesên dîtibe wê bizanibe ku Amed ne kêmî Helebê ye ya jî em bêjin kesek ku li Rojhilata Navîn. Gelek hêlên dinî pêşketî yên Rojhilata Navîn. Kesek Helebê bibîne, ez bawer im kesên dîtibe wê bizanibe ku Amed ne kêmî Helebê ye. Ya jî em bêjin kesek ku li Rojhilata Navîn bajarên herî bi nav û deng dîtibin gava ku Amed bibînin bêguman. Şa jî yek ji wan şûnwaran e ku ew li Amedê ev 130 sal e li ser xwe maye. Were telê te. Zeynep Yaş di vê qonaxê de mîrateyên vê bajarê berhev dike. Heger tu wekî bajarê Diyarbekir bi xwe bêjî ku çar deriyê wê hebûn û çandekî vehewandî di nav xwe de têkel bû li nav hev û du, em dikarin behsa tiştekî dî bikin. Lê belê em bi giştî behsê bikin, yanî li dewrûberê bajarê bajarê Amedê mesela weke Farxîn, weke navçeyê wê yê dî an jî weke ew navçeyê dikevin nav çarçovaya wilayeta wê de, eger tu lê binêrî çandê cihê cihê mirov dibîne. Çandekî yekgirtî tune ye, yanî çandekî xweserê kurdewar tê de heye bêguman. Lê çanda bajêrî weke bajar di çandeke bajêrî ya Amedê jî heye. Dîrokê rolek wisa daye bajarê Amedê ku ev bajar bûye wek bêndera çanda miletên her curê, gelên cuda, bîr û baweriyên cuda, folklor û zargotinên cuda li vî bênderê tevlî hev bûne. Çanda bajêriya Amedê çi bûye? Çanda bajêriya Amedê ku gelên ji gelek dewr û berê Amedê her wiha ê dinyayê jî heta em dibînin weke Rûm, weke em bêjin Çerkez, weke Ereb, weke gelek miletê din ê dinyayê jî hatine û ji xwe di nav de jî Suryanî, Ermenî, Kurd, Tirk bi sala bi hev û dû re jiyane. Çandekî tevlî têkel heye yanî weke çand, weke folklor jî folklorekî hem hevpar heye hem xweser heye. Yanî weke folklora em bêjin folklora kurdî di nav bajêr de. Belkî mirov nikaribe zêde bêje ev folklora kurdî ev e. Lê belê mesela gava mirov behsa dawetekî bike, mirov dikare em bêjin dawetekî gelê ermenî be jî tu tê de çanda folklora kurdî dibînî. Mala dengbêjan li nav Sûra Amedê ye ku dengên resen tu carî jê kêm nabin. Ew dengbêj bi wêrekî û mêrxasî li hember hemû guvaş û zextên li ser dîroka Kurdan li ber xwe didin û tîşkên rojê didin ser dîroka veşartî û qedexekirî. Û Seyîdxanê Boyaxçiyê Amedê ji kezeba şewitî dilorîne sirr û efsûnên kevirê reş ku ew xemla bajarê Amedê ye. Lere domam wele wezê rabim destê domama xwe bigrê birevîne Lê doma mava şetê me hîşîne Doma mava şetê me hîşîne Pêla navê tê yo har û dîne. Heta niha gelek gel û şaristaniyan mohra xwe li vê bajarê qedîm dane. Yê ku hatin û çûn. Hindekiyan digotin Dîkrana Gert, hindekiya digotin Amîda, hindekiya gotin Amed û hindekiya jî gotin Diyarbekir. Lê Kurdan got, Min navê xwe kola li bircên Diyarbekir. Mehdî Mutlu Rûdaw, Amed.